Dema xweş bibînerên hêja îro şeşê gulan 2024 ji rojan roja duşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş hem yên li ser asta herêmê û hem jî yên ser asta Cihanê û dana em ê ji we re di nava bultena danê saet heftan de pêşkêş bikin weke her tim destpêkê çend sernûçeyên me. Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye xizmên girtiyan çalakiya xwe nobeta edaletê derbazî qonaxeke nû ya li pêşiya girtîgehan kirin. Ji bo paşxistina hilbijartinên Parlamentoya Başûrê Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li Îranê ye. Ji ber zîpikê li Dirbêsiyê û Zirganê 10,000 donim zevî ziyan dît. Artêşa Îsraîlê bang li niştecihên bajarê Refah yê Filistînê kirin ku demildest herêmê vala bikin. Belê bînerên hêja ser nûçeyên me bûn onha jê me berfirehiya bultena xwe ya saet heftan ji we re pêşkêş bikin her nûça me ya Yekemîn jî têkildarî tecrîda li Îmraliyê ye di vê çarçoveyê de girtiyên li girtîgehên Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê yên ji doza PKK û PAŞKê dest bi çalakiyan kiribûn û di çar Nîsanê û pê de êdî çalakiyên xwe derbazî qonaxeke nû kiribûn. Di wê qonaxê de êdî girtiyan digotin wê bi ti awayî ne peywendiyeke rasterast an ku em bêjin hevdîtineke rasterast ne jî bi riya telefonê bi malbat û bi xizmên xwe re pêk neyne. Li hemberî vê yekê xizmên girtiyan jî di çarçoveya çalakiyên nobetên edaletê de derbasî qonaxeke nû bûn. Li pêşiya girtîgehan vê carê li hev kom bûn û gotin Te ji zilmê re ne û êdî tecrîda li Îmraliyê derbasî hemû girtîgehan bûye û di çarçoveya çalakiyên ku pêk hatin de jî gotin êdî divê deng bidin dengê azadiyê. Di demeke ku çalakiya girtiyan bi qonaxa nû didome de, xizmên girtiyan jî çalakiya xwe ya Nobeta Edaletê derbasî qonaxeke nû kirin. Girtiyên siyasî çarê Nîsanê çalakiya xwe ya grava birçîbûnê derbasî qonaxeke nû kiribûn. Di çarçoveya gravê de dest bi boykotkirina hevdîtinên rû bi rû yên li ser telefonê û derketina dadgehan kirin. Xizmên girtiyan jî li pêşiya girtîgehên Amed, Êlih, Stenbol, Îzmîr, Mêrsîn û Edenayê dest bi çalakiya Deng bide azadiyê kirin. Li Amedê xizmên girtiyan yên li pêşiya girtîgeha kampûsê hatin ba hev, Beriya daxuyaniyê ji hêla polîsan ve hatin dorpêçkirin. Çalakiya li Stenbolê jî li pêşiya Girtîgeha Jinan a Bakirkoyê bi piştgiriya nûnerê partî û saziyên demokratîk ve hat lidarxistin. Li wir jî polîsan destûr nedan girse derbasî pêşiya girtîgehê bibe. Li Edenê jî polîsan beriya çalakiya xizmên girtiyan riyên ber bi girtîgehê ve diçûn girtin û nehiştin tu kes bi meşê derbas bibe. Li ser vê yekê komê sed mitreyan nêzî girtîgehê ji wesayetên xwe peya bûn û çalakî li dar xistin. Çalakvanan bi bîr xist ku di serî de pirsgirêka Kurd, tecrîda li Îmraliyê rê li ber giranbûna hemû pirsgirêkan vedike. Muxatab kî ye? Gel, gelê Kurd û nûnerê wî Birêz Ocalan e. Xelasbûna gelê Tirkiyê, xelasbûna gelê Kurd bi vê hevdîtinê re ye. Li Îzmîrê jî bi daxwaza azadiya Rêber Apo û çareseriya pirsgirêka Kurd heman çalakî pêk hat. Li wir jî hat gotin. Tecrîda li Îmraliyê li tevahiya girtîgehan belav bûye û tu cihê vê di hiqûqê de nîne. Her Serokwekîlê Koma Dem Partiyê Sezai Temelî jî geşedanên dawiyê nirxand. Sezai Temelî bertek nîşanî bersiva Wezareta Dadê ya tecrîd nîne da û got, Ev tecrîd zêdetirî 24 salan e dewam dike, divê demildest şandeyeke lêkolînê biçe giravê. Bu Hıdrellez'in tüm halklarımıza Serokwekîlê Koma Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan dem Partiyê Sezai Temellî bi civînekî çapemeniyê li meclîsê geşadenên di rojevê de nirxandin. Sezai Temellî di serî de serkeftina Amedspor a di Koma Sor a Lîga Duyemîn de bû şampiyon, derbasî Lîga Yekemîn Tirkiyê bû pîroz kir. Önce tabii Amedspor'u Temellî got, Kesên ku digotin ciyekî bi navê Amedê heye an jî tîmekî bi navê Amedspor heye, bawer im piştî şampiyontiyê zanîn Amed li ku ye. Piştî van, yek ji mijara bingehîn a di rojeva Serokwekîlê Koma dem Partiyê de bersiva Wezaretê Dadê ya li Îmralê tecrîd nîne bû. Temellî bi bîr xist nêzî pênc sal in hevdîtina Rêber Apo bi malbat û parêzeran re nîne wiha bertek nîşan da. Dema komîsyonê ji me re nivîs nivîsandiye weke ku henekê xwe bi me bike, dibêje ku ji bo em bikarin qala tecrîdê bikin, divê agahînegirtinekî mutlaq hebe. Ji xwe 38 meh in agahînegirtinek mutlaq heye. Bu kriz de çözülemez. Di vê çarçoveyê de Serokwekîlê Koma dem Partiyê Sezai Temelî bal kişand li ser tenduristiya Rêber Apo ku tu agahî jê nayê girtin dawiyê ev bang kir. Ev tecrîd zêdetirî 24 salan e didome, Tirkiye jî di nav krîzên siyasî, bêhiqûqî û bêedaletiyekî mezin de asê maye. Ji bo ku ev rewş bi dawî bibe em carek din di Komîsyona Mafê Mirovan a Meclîsê vedixwînin peywîrê. Divê demildest çandeyekî lêkolîne biçe giravê. Bilê di rojeke weke îro de di şeşê Gulana 1996 de li dijî Rêber Apo dewleta faşîst ya qirker ya Tirkiyeyê xwest êrişeke suîqastê pêk bîne û di maşîneyeke ku bombebarkiriyê de xwestin Rêbertî bi vî awayî ji holê bidin rakirin. Ji xwe her têkildarî vê yekê jî diyar bû gelek Trafîka dîplomasiyê ji aliyê Enqerê ve di wê demê de hat bo meşandin lê di dawiya dawiyê de maşîneya ku hate teqiyayê encameke ku wan dixwest pêk nehatin. Rêber Apo jî vê bûyera ku ango şeşê Gulana 1996 weke destpêka komploya navneteweyî bi nav dike. Şeşê Gulana 1996 an li dijî Rêber Apo hewldana suîkastê hate kirin. Tîma suîkastê ya dewleta Tirk ku li Şamê ji zû de amadekariya êrîşa bombayî dikirin di şeşê Gulana 1996 an de tevgeriya. Ne bi tesadufî ev roj hate hilbijartin. Lîderên Tevgera Şoreşa Tirkiyê Denîz Gezmîş, Yusuf Arslan û Huseyîn Înan şeşê Gulana 1972 wan hatibûn bidarvekirin. Li nêzî dibistana navendî ya partiyê wesayîta ku tonek C4 lê hatibû barkirin saet 10 û 17 deqan de hate teqandin. Ji ber Konferansa Neteweyî ya Çaran beşekî girîng ê rêveberiya PKK li akademiyê bû. Dengê bombaya ku hatî teqandin ji her devera Şamê hate bihîstin. Lê vê demê Rêber Apo ne li akademiyê bû. Dema ku yekîneyên MÎT'ê û JÎTEM'ê amadekariya suîkastê dikirin, li Enqerê trafîkekê zêde ya dîplomasî hebû. Dewleta Tirk ku bi Yûnanîstanê re krîza Kardakê dijiyan. Weke şertê bidawîkirina rageşiya bi Atînayê re ji Serokê Amerîkayê Bill Clinton dixwest ku di têkoşîna dij PKK'ê de zêdetir destekê bidin wan. Her wiha wan rojan di navbeyna Tirkiye û Îsraîlê de nêzîkatiyeke dîrokî hebû. Rejîma Enqerê û Îsraîlê nêzî hev dibûn. Rejîma Enqerê da ber çavan dostê xwe yê nêz, Misir, welatên Ereb bide pêşberê xwe û bi Îsraîlê re peymana hevkariya leşkerî û perwerdehiyê stand. Enqere hewl dida ku Misirê qaneh bike. Di hevdîtina du welatan de mijar çû û hat û hate krîza Tirkiyê û ya bi Sûriyê re. Duê Gulana 1996 an Wezîrê Karê Derve yê Misirê Amîr Mûsa ku hatî Enqerê got, Em bawer dikin ku meseleyên di navbeyna Tirkiye û Sûriyê de li ser masê bêne çareserkirin. Rêber Apo bandora êrîşê ya li ser PKK wiha anî ziman. Şer ji hêzên ewlehiya navxwe wêdetir. ji hêla hêzên Gladyo, JÎTEM, Hizbullah ve dihate rêvebirin. Ev hêzên bi rayeyên ji qanûn û mekaqanûnê wêdetir hatibûn parastin, xwedêgiravê şerê man û nemanê dikirin. Talûkeya Kurd ji talûkeya Yewnan û Ermen gelekî mezintir bû. Her wiha Rêber Apo di parêznameya xwe de diyar kir ku şeşê Gulanê destpêka komployê bû ku 15 Sibata 1999 bi encam bibû. Li aliyê din sihê Hezîranê Heval Zîlan ji bo bersiv bide êrîşên li dijî Rêber Apo li Dêrsimê çalakiya fedayî pêk anî. Rêber Apo derbarê vê yekê de jî wiha got. Her çendî hewldana suîkastê ya şeşê Gulanê ne serkeftî jî bû, çalakiya fedayî ya sihê Hezîranê li Dêrsimê ya Zîlan Zeynep Kinaci ku talûkeya mezin a vê êrîşê fam kir. Yekîtiya Jinên Ciwan li bajarê Qamişlo konferansek li dar xistin. 150 delege ji Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê beşdarî vê konferansê bûn. Jinan di encamnameya konferansa xwe de li ser zêdekirina têkoşîna ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo li hev kirin. Jin Jiyan Azadî ber bi şoreşa jinê ve bi vê dirûşmeyê Yekîtiya Jinên Ciwan li Qamişlo konferansek li dar xistin. 150 delege ji Bakur Rojhilatê Sûrî beşdar bûn. Konferans li ser du xalên girîng, modernîteya demokratîk û rêxistinkirina jinên ciwan di nava netewa demokratîk de pêk hat. Konferans piştî guhdarkirina peyamên jinên cîhanê û nîqaşkirin û nirxandina her du mijaran bi encamnameyekê bi dawî bû. Di encamnameya konferansê de yek ji biryarên hatî girtin, di bingeha hemû xebat û fikrandinên xwe de esasgirtina azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Di bin dirûşmeya Jin Jiyan Azadî, piştgiriya azadiyê ji Sûriyê dest pê dike û digihêje Rojhilata Navîn ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo avakirina eniyeke rêxistinkirinê. Her di heman çarçoveyê de li Rojava li ser asta Rojhilata Navîn pêşbaziyeke werzîşê organîze kirin. Her wiha ji bo têkoşîn û avakirina pirgala jinên ciwan, pêkanîna çalakî û xebatên ku ji bo avakirina konfederalîzma jinên ciwan ên Sûriyeyê jî bê ermanckirin. Piştî xwendina encamnameyê, nameyek ku li ser navê Yekîtiya Jinên Ciwan ji bo jinên ciwan ên Kanyayê hatiye nivîsandin jî hat xwendin. Konferans bi dirûşmên Jin Jiyan Azadî bi dawî bû. Navenda Ragihandinê ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi daxuyaniyekê nasnameya şehîdekê eşkere kir. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku Qadir Rojava dema erka xwe ya leşkerî pêk dianî bi giranî birîndar bû û di encama birîndariyê de jî şehîd bûye. Di daxuyaniya Qesedê de li ser têkoşîna şehîd Qadir Rojava wiha hate gotin, Heval Qadrî di karê xwe de pispor bû. Beşdarî pêngavên hêzên me yên li Dêrazorê û Eyn Îsayê bû. Di bersiva êrişên artêşa Tirk a dagirker yên li ser Serêkanî û Girêspî de cih girt. Di nava şer de her dem pêşeng û fedakar bû. Bi rihê xwe yê hevaltiyê yê bilind dihate naskirin. Di daxuyaniyê de sersaxî ji malbata şehîd Qadir Rojava û malbatên şehîdan re hate xwestin û soza heta dayîna ku dê xeyalên şehîdan ên avakirina welatekî ewle pêk bînin. Agahiyên derbarê nasnameya şehîd de wiha ye, Raqî Mûsa bi nasnav Qadir Rojava li Girê Spî ji dayî bûye, 29 Nîsana 2024 an şehîd bû. Bi li sihê Gulanê wê hilbijartina şaredariyan li herêmê bêne lidarxistin di çarçoveya pêşhilbijartinan de PYD wê sibe li Til Temirê ji bo diyarkirina namzetên xwe yên hilbijartinê biçin ser sindoqan. Pêşbaziya namzetên PYD'ê di navbera şeş bernamzetan de pêk were. Ew jî Elî Elo, Mihemed Nûrî Ehmed, Ridwan Xelef, Xidir El Lêwî, Selah Dawid û Salim El Remo ne. Hate hînbûn wê namzetên şaredariyên Til Temirê ya jin jî ji pêkhateyên Aşûr be. Hêjayê bibîrxistinê ye, li kantona Cizrê PYD û Kongra Star di nava tifaqekê de beşdarî hilbijartinên şaredariyan dibin. Beriya hilbijartinê jî ji bo diyarkirina namzetên xwe jî pêş hilbijartinan li herêmê pêk tînin. Şevê din li kantona Cizîrê zîpik bariyan li herêmên di navbera bajarê Dirbêsê û bajarokê Zirganê de zîpikê ziyaneke mezin gihand çandiniyê. Rêveberiya Çandinê ya Dirbêsiyê ragihand ku ji ber zîpikê 10,000 donim zeviyan ziyan dîtiye. Nûçeganê me Mihemed Badilî û hevalê me yê qemerevan Mehmûd Îsa rewşa li herêmê û ziyanê ku pêk hatiye ji nêz ve dişopînin. Bi xwe min te heye. Tu karî bibêjî serê sediyê pênc ya deh mayî. Yanî giş çûyî. Tiştek nemayî we. Simbila min. Simbila min. Bini. Bînerên hêja niha em di nava zeviyekî yê ceh de ne, ev zevî yê gundê Bîrknêsê ye, yek ji gundên bajarê Dirbêsiyê ku do di encama barîna zîpikê de ku ziyanek mezin gihaştiye zeviyên van cotkaran, ji xwe Ne tenê gundê Bîrkinêsê ye, gundê Melek e û hijmarek ji gundên ku rojavayî bajarê Dirbêsiyê dikeve, hema bêjin di navbera Kesra û bajarê Dirbêsiyê de gelek gund do di danê êvarî de zîpik bariyaye, ziyanek mezin gihaştiye zeviyên xelkê, ceh, genim û kemûn di nav de. Merhaba ji te re. Navê te bi xêr? Navê Mehmûd Ehmed Oskan. Niha do zîpik bariya bû, çi zerer li cem we çêkiriye? Bi Xwedê zîpik bariya, zerera mezin li li kemûnê hatiyê, li ceh hatiyê, kizbera hatiyê, li tadaya giyayê genim jî. Ê te çi xwende cehê te çûye? Bi Xwedê 60 dolim, 70 dolim cehê min çûye, dora 80 dolim kemûna min çûye, 100 dolim kizbera min çûye. Û genmê min jî dora 175 dolmayî ew jî hema em bên serê 150 jê çûye. Te çi çandibû? Min ceh çandiye û min kemûn çandiye. Çawa bû? Xwedê ew jî ji vê xerabtir bûye cehê min. Gelekî tade gelek lê hatiye. Yanî em rast dibînin veya gelekî dilê mêşiya. Ev yê dinê jî ew jî giş rûçikandiye. Kemûn jî û ceh jî. Ceh 80 dolim e, kemûn jî 30 dolim e. Bînerên hêja ji xwe Rêveberiya Çandiniyê ya bajarê Dirbêsiyê jî ket nava liv û tevgerê ji danê sibehê de. Li gorî Rêveberiya Çandiniyê dibêje bêtirî 10,000 donim di nav wan de hemû cûreyên genim, ceh û kemûn zerer 40% dîtiye. Xwedê zerer yanî wek em karin bêjin niseb mitefawîte çêbûye. Li çandiniyê li bilexes gundê nêzîkî sînor wek Bîrkinêsê, Bîrkinês gelek derer lê çêbû yanî dikaribê nesba dererê teqrîben xemsîn bilmiyê bi şekil am yanî ev e ser genim ji te dibêjim. Lê mehsûlê din jî hene yanî zeviyê din wek kemûnê heye, fûl hene, kizbira heye, cih heye nisba wê dererê gelkî pir e. Me lîcanê xwe heqlî ji do çêkirine. Ji do êvarê di xuta ev tişt çêbû, me lîcanê teware çêkirin, vê sê zû derketine kişûfata bi şekil am. Em wek dibêjin nisba dererê giştî dihesêbin bi şekil am mehasîl yanî çi genim be çi zeviyê din bin giştî be. Em ê çêkin, em ê nas bikin ku ka nisba derer li cem me çiqas heye. Yanî texmînatê me heya ana ji nisba derer ji daha heye heya 50 û 60 û 70 jî heye. Bilê zivistan derbas bû baranekî baş hat ji bo çandiniya îsal li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî hêviya girtina berhemeke baş heye lê ji bo berhem were girtin Gelek tevdîr hene divê werin girtin ango em bêjin çirûskeke agir dibe sedema berhemên salekê keda salekê ya cotkaran ya welatiyan jî tune bibe ji bo vê yekê li kantona Cizîrê jî amadekariyeke berfireh di heman çarçoveyê de tê birêvebirin her li kantona Cizîrê bi qasî 42 Erebe ango em bijîn tîmên agirkujiyê hatine avakirin û li 19 nuqtayan in. Ev tîmên agirkujiyê wê çawan di rewşên metirsîdar de destwerdanê bikin jî ji bo vê yekê nûçe gala me Cûdî Elî û hevalê me yê kameravan Loran Çolo raporeke taybet amade kirine. Em lê temaşe bikin. Tîmên agirkujê 24 saetan ji bo rûdana şewatê di her kêliyê de. Amade ne û di nava liv û tevgerê de ne. Dema çînîna cih û genim wê dest pê bike. Ji ber vê yekê ne diyar e li ku derê çawa û kengî agir bi zeviyan bikeve. Lewma tîmên agirkuj li ser deqe û xulekan bêhna xwe vedidin û bê rawestan tevdigerin. Ey xelel çêbû, agirek çêbû, em miteseq in bi hevdu re, bi asayîşa re, bi hewaciza re, em bi belediya re miteseq in. Ey agir çêbû, em cahiz in, tefênin yanî. Yek meselê nikare wê bitefênê, ew ê siyara îtfaya dî werê, agirkuj, wê bitefêne, musaedê me re bike, înşellah tiştek çênabê û em cahiz in 24 saet. Îsal li kantona Cizîrê genim milyonek û 852,415 donim hatiye çandin. Her wiha ceh jî 112,519 donim hatine çandin. Ji bo ku ev genim û cehê çandî ji şewatê were parastin, li ser asta kantona Cizîrê 42 erebeyên agirkujê û tîmên wê hatine amadekirin. Ji Amûdê heya bi Endîwarê ji bo tîmên agirkujê 19 nuqte hatine diyarkirin. Di navbera bajaran de jî ji bo her rewşên ku rû bidin tîm wê werin amadekirin. Li ser rê û gundên nêzî sînorê Tirkiyê jî wê nuqte û tîmên agirkujê werin zêdekirin. Ew na wek sabit ê bimêne. Nuqatin hene me hedidandine ji Amûdê heta Endîwerê. Ev na jî ê muteherik bin. Di wextê mûsim de em wa bela dikin wek bê em karin bêjin bê cewal yanî ê li wan nuqta bimêne heta ku mûsim xelas bê. Yan bi derasar em karin bêjin ê me jî gor wê na me bela kirine. Yanî wek em bêjin bê me gelekî piçikî textiye li aliyê sînor kiriye. Ji ber em zanin ev wek ev çeteyê Tirkî wana ji bo lo me gelekî ew xet me kontrol kiriye. Ji xeyrî wêna jî me numarê xwe gelek bela kirine. Me weke nexşekê çêkiriye, me bela kiriye di wek bê televîzyona de, di ragihandina wana de. Û hem di hundirwê belediyata bi xwe de jî ev tişt çêbû. Lîcanê tawareş çêbûne. Ji bo wilo em bi hêvî ne wexta ku ey tişt bibînin ji îtfaiyê re çiqas zû bi zû lêxin ê baş bê. Di dawiya meha Nîsanê Meclisa Rêveber a Kantona Cizîrê ji bo parastina mewsûma sala 2024 an komîteyên awarte ku ji 13 saziyan pêk tê ava kir. Di nav wan de Desteya Çandiniyê, Kampanya Pêşxistina Çandiniyê, Asayîş, Tendirostî, Ofîsa Parastinê, Ofîsa Enerjiyê, Desteya Ciwanan, Yekîtiya Kedkaran, Hêza Parastina Civakî HPC û Sotemenî hene. Em bi herêmên parastinên medyayê dewam bikin, gerîlên Yeja Starê li qada berxwedanê ya Girê Amediyê ya Zapê li dagirkeran xistin. Di encama çalakiyên sekvaniyê de sê leşkerên dewleta Tirk a dagirker hatin kuştin. Navenda Ragihandin û Çapemeniyê ya HPG'ê di daxuyaniyekê nivîskiya li ser çalakî û êrişên dagirkeriyê parvekirî de ev agahî da. Li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê Seyê Gulanê li qada berxwedanê ya Girê Amediyê li dijî dagirkerên ku ketin nava liv û tevgerê çalakiyên sekvaniyê hatin kirin. Di encamê de sê dagirker hatin cezakirin. Navendê diyar kir ku ev çalakî ji aliyê gerîlayên YJSTERê ve hatine kirin. HPG eşkere kir ku artêşa Tirk a dagirker li herêma Garê, Metîna û Xakurkê bi giştî 12 caran bi balafirên şer herêm bombardûman kiriye. Ji bo hilbijartinên parlamentoyê yên Başûrê Kurdistanê jî êdî demeke kin dimêne û di nava wê wextê de jî Partî Demokratî Kurdistan bi awayeke tirseke pir zêde ji van hilbijartinan direve li ser vê yekê jî PDK ma di navbera Hewlêr, Bexda, Enqere û Tehranê de vê carê ketiye nava liv û tevgerê piştî vê yekê jî êdî Serokê Hikûmeta Demborê Nêçîrvan Barzanî piştî Bexdayê vê carê berê xwe da Tehranê û li Tehranê jî bi rayedarên rejîma Îranê re hevdîtin pêk anîn. Di hevdîtinan de qala xurtkirina peywendiyan di aliya aborî ewlekariyê de hate kirin lê çapemeniya erebî bi awayeke eşkere tîne ziman ku sedema hevdîtinan ne ji bo peywendiyên aborî û ewlekariyê ne lê raste rast Nêçîrvan Barzanî ji bo paşxistina hilbijartina Parlamentoya Başûrê Kurdistanê berê xwe daye Tehranê. Partî Demokratî Kurdistan, pdk, ji bo hilbijartina Parlamentoya Herêma Başûrê Kurdistanê pêk neyê di nava tevgerê de ye. Rêveberiya PDK'ê di sê goşeya Hewlêr, Bexda, Tehranê de maye. Piştî Iraqê Serokê Hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê ya dem derbas bûyî Nêçirvan Berezanî berê xwe da Îranê. Berezanî tevî Wezîrê Karê Derve yê Îranê Huseyîn Emîr Abdullahiyan bi Serokkomar Îbrahîm Reysî û Rêveberê Olî yê Îranê re civiya. Reysî di hevdîtinê de ji Berezanî re got, Em ji hebûna sînorên dirêj yên bi hev re kêfxweş in û weke fersendekê dibînin, lê pêwîst e ev yek nebe sedem ku sînorên herêmê ji bo êrîşên li ser Îranê werin bikaranîn. Reysî her wiha ji gavên PDK'ê yên ji navbirina hêzên Rojhilatê Kurdistanê yên li herêma Başûr bi cih bûyîn jî kêfxweşiya xwe anî ziman. Li gorî agahiyên di medya Serokkomariya Îranê de hat parvekirin jî li ser navê Berezanî ev agahî hatin belavkirin. Herêma Kurdistanê peyama ewlekariyê ya Iraq-Îranê tam pêk tîne. Berezanî ji bo Îsraîlê jî wiha gotiye, Tu aqilek selîm di wextekî rejîmek herî bi hêz heyî de li kêlika yê di wextê xwe yê herî xerab de ye namîne. Her çiqasî gotinên di çapemeniyê de li ser peywendiyên aborî û ewlekariyê derketibin jî, çapemeniya erebî ev serdan bi hilbijartina Parlamentoya Başûrê Kurdistanê ve girê da. Rojnameya Şerq El Ewsat derbarê ermanca serdana Nîçirvan Berezanî de hinek agahî parve kir. Rojnameya Şerq diyar kir ku ermanca serdana Nîçirvan Berezanî ya ji bo Îranê ew e ku ji rayedarên Îranê bixwaze ji bo paşxistina hilbijartina Parlamentoya Başûrê Kurdistanê zextê li YNK'ê bike. Rêveberên YNK'ê jî di her fersendê de tînin ziman ku wê hilbijartin di dema xwe de pêk were. Bi hezaran Êzdiyên bi destê çeteyên DAIŞ'ê hatin kuştin di gorên komî de hatin veşartin. Civaka Êzdî ji ber xemsariya di mijara gorên komî de vê carê nerazibûnên xwe nîşanî dewleta Iraqê didin. Nûnerê saziya Petrîko Xêrî Îbrahîm li ser mijarê axivî û bang li saziyên eleqedar kir û got, Em bang li saziyên peywendîdar dikin ku di zûtirîn demê de van gorên komî vekin. Piştî fermana sê tebaxa 2014 an ji bo civaka Êzidî ya li Şengalê yek ji mijarên herî biêş jî gorên komî ye. Bi hezaran Êzidiyên bi destê DAIŞ'ê hatine kuştin di gorên komî de hatine veşartin. Em nêzîkî dehemîn salvegera fermanê dibin lê ji bo Êzidiyan devê vê birînê hê jî vekiriye. Di nava deh salan de cihê 92 gorên komî hatine tespîtkirin lê bi tenê 55 ji wan hatine vekirin. Civaka Êzidî ji ber sarsarî û xemsariya di mijara gorên komî de nerazîbûn nîşanî dewleta Iraqê dide û banga tevgera lezgîn dike. Rêveberiya Xweser a Şengalê û çend saziyên civaka medenî jî ji fermanê heya roja me ya îro ji bo vekirina gorên komî û zelalkirina kesên çarenûsa wan nediyar kar û xebat dimeşînin. Yek ji wan saziyan jî Petrîçir e ku cihê wan li navenda Şengalê ye û bi taybet li ser melefa gorên komî kar dike. Li panzdehî meha sisê li 2019 cara berî li Şingal de dest bi vekirina meqabirê cemaî kirin. Nûnerê vê saziyê Xêrî Îbrahîm derbarê gorên komî yên li Şengalê de agahiyên girîng ji ANF'ê re parve kir. Rexne li xemsariya hikûmeta Iraqê kir û her wiha da zanîn ku wan derbarê PDK'ê de jî gilî kirine ku ev doz hê jî berdewam e. Ev meqberê cemaîta ke hatîne vekirin. Nûnerê saziya Pedrîçerê Xêrî Îbrahîm di destpêka axaftina xwe de da zanîn ku li Şengalê cara yekemîn di 15 Adara 2019 an de li gundê Koçûyê dest bi vekirin û lêkolîna gorên komî hatiye kirin û ev agahî dan. Heya niha li Şengalê 92 gorên komî hatine tespîtkirin ku ji wan 55 hatine vekirin. Ji van gorên komî jî hestiyên derdora 700 kesî hatine derxistin û şandine bo Saziya Tiba Edlî ya Bexdayê. Ji wan jî heya niha nasnameya 204 kesan hatiye naskirin û merasîm ji wan re hatiye çêkirin. Gazina dike ji ber texîra naskirina wan. Xêrî Îbrahîm bi bîr xist ku 92 gorên komî ku heya niha cihê wan nehatiye tespîtkirin, 37 ji wan heya niha nehatine vekirin û wiha dewam kir, Em jî bang li saziyên pêwendîdar dikin ku zûtirîn dem de van gorên komî vekin. Li gel gorên komî ku heya niha nehatine vekirin, Gorên komî yên nû jî têne keşifkirin. Dema rexne li saziyên pêwendîdar tê kirin, ew jî dibêjin hêjmara me kêm e û li seranserî Îraqê gelek gorên komî hene. Hê gorên komî yên ji dema Sedam Huseyn mane ku li ser dixebitin. Belê her bertek û nerazbûnên li dijî revandina hevalê me yê rojnamevan Silêman Ehmed jî her zêde dibin. Parêzerê şêwirmenda muhafezar Muzaffer Ömer û rojnamevan Hawjîn Şiwan di derbarê revandina hevalê me yê rojnamevan Silêman Ehmed de axivîn. Parêzer Muzaffer Ömer got li gorî yasayan divê cihê Silêman Ehmed were eşkerekirin. Rojnamevan Hawjîn Şiwan jî da zanîn ku Eger Silêman Ehmed were girtin û windakirin wê bi dehan Silêman Ehmed çêbibin. Li Başûrê Kurdistanê azadiya raman û rojnamevanên azadîxwaz di bin gef û metirsiyê de ye. Mînaka vê jî rewşa girtiyên Behdînanê û rojnamevan Silêman Ehmed ku ji aliyê PDK'ê ve hatiye revandin e. Parêzerê şêwirmend Muzafer Ömer di derbarê azadiya rojnamevanên li Başûrê Kurdistanê û revandina rojnamevan Silêman Ehmed de axivî û wiha got, Li Parlamentoya Başûrê Kurdistanê yasayek bi navê Yasaya Rojnamevanî heye ku tevahî erk û mafên rojnamevanan diyar kiriye. Lê bi heman şêweyê yasayê din ev yasa jî tê binpêkirin. Di medyaya yasayê de bi zelalî tê gotin ku her kesek bê girtin, çi rojnamevan be, çi keseke asayî be, xwediyê hinek mafan e ku divê bêne garantîkirin. Di nava 24 saetan de parêzerê xwe bibîne yan jî divê wekîlê sandîkayê ji girtinê bê agahdarkirin. Ji ber ku parêzbendiya qanûnî ya rojnamevanan heye. Divê mijara ku bûye sedema girtina wan bi nivîskî bê ragihandin. Muzaffer Ömer di dewama axaftina xwe de qala revandina Silêman Ehmed kir û wiha domand, Divê rewatiya girtina her kesê bi zelalî bê diyarkirin. Mafên ku di qanûnên navneteweyî Îraq û Başûr de hatine destnîşankirin divê werin pêkanîn. Pêwîst e cihê lê kes lê hatiye girtin were diyarkirin. Dema ku kesek were binçavkirin, madeyek nîne ku cihê wî neyê diyarkirin. Ger neyê diyarkirin jî ji bo demek sînordarkiriye divê ji 24 saetan kêmtir be. Di wateya giştî de divê cihê lê hatî girtin û sedema pê hatî girtin yan jî ew gilî ji aliyê kê ve lê hatiye kirin bi raya giştî re were ragihandin. Rojnamevan Hewjîn Şîwane jî derbarê revandina rojnamevan Silêman Ehmed de axivî. Rojnamevan Hewjîn da zanîn ku ew bi binçavkirina Silêman Ehmed gelek xemgîn e, ji ber ti agahî jê nayê girtin û got, Em vê dagirkeriya desthilatê şermezar dikin û qebûl nakin. Eger Silêman Ehmed were girtin û windakirin jî wê bi dehan Silêman Ehmed çêbibin. Heya kêliya dawî Silêman Ehmed ji bo nîştîman û li gorî pîvanên ehlaqê karê xwe kiriye. Piştî demeke dirêj careke din artêşa Îsraîlê êrişê xaka Sûriyeyê kir, herî dawî êrişê cihê leşkerî yê li parêzgeha Derayê kir. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan ya Sûriyeyê ragihand ku artêşa Îsraîlê bi mûşekan êrişî parêzgeha Derayê kirin. Li gorî çavdêriyê herêma Til Cabiyê, Til Cimwa û Til Eştara yên gundewarên Rojavayê Derayê bûne armanca êrişê. Li herêmên navborî cihên leşkerî yên hikûmeta Şamê û çekdarên Îranê hatine bombardumankirin. Ev êriş piştî êrişa çekdariyên Hizbulaha Lubnanî ya girêdayî Îranê ya li dijî Colanê pêk hat. Heta niha derbarê kuştî û birîndaran de ti agahiyên zelal nehatine bidestxistin. Her wiha li ser êrişê jî hikûmeta Şamê heta niha bêdeng e. Belê di 212 rojên li Şerîda Xezayê de şer û alozî berdewam dike li aliyekê Misrê hewlên agirbestê li aliyê din jî Hemas bi roketan êrişê Îsraîlê kir. Piştî êrişa roketan a Hemasê Îsraîlê dergehê Kerem a Şelom ku alîkariya mirovî derbas dibû girt. Her wiha artêşa Îsraîlê îro bang li niştecihên bajarê Refahê yê Filistînê kirin ku demildest herêmê vala bikin. Her wiha yek ji lîderên payebilind yên Hemasê derbarê banga Îsraîlê ya valakirina Refahê daxuyaniyek da. Di daxuyaniya Hemasê de hate diyarkirin ku valakirina Refahê pêşketineke xeter û dê encamên wê hebin. Şerê li Şerîda Xezzayê 212 roj in didome. Her çendî li Misrê hewldana agirbestê hebe jî ev yek bi şênberî xuya nake. Îsraîl diyar kir ku ew daxwazên Hamas yên ji bo bi dawîkirina şerê Xezzayê qebûl nakin. Hîna li Misrê danûstandinên agirbestê û serbestberdana dîlên Îsraîlî dihatin kirin, êrîşên Hamasê pêk hat. Baskê leşkerî Hamasê ragihand ku wan bi roketan êrîşî barageheke artêşa Îsraîlê ya li nêzî derê sînor kiriye lê piştrast nekir ku roket ji ku hatine avêtin. Bijîşkên Filistînî diyar kirin ku di êrîşa hewayî ya Îsraîlê ya li ser malekî li Refahê de demeke kin piştî êrîşa Hamasê sê kes mirin û gelek kes jî birîndar bûn. Piştî êrîşa bi roketî ya ji aliyê Hamasê ve ji Şerîda Xezayê hat kirin, artêşa Îsraîlê ragihand ku wan deriyê sînor yê Kerem Şalom girtiye. Li gorî medyaya Îsraîlê herî kêm deh kes birîndar bûne ku birîna hinekan giran e. Dergeha Kerem Şalom yek ji wan rêya ku ji bo gihandina alîkariyên mirovî bo Xezayê tê bikaranîn. Artêşa Îsraîlê ragihand ku deh roket ji heremekî nêzî derî Refahê ya li başûrê Xezzayê ku bi qasî 3,6 kîlometre dûrî Kerem Şalomê ye hatin avêtin. Li gorî artêşê ev roket ji heremeke ku bi qasî 350 metre dûrî wargehekî sivîlane hatine avêtin. Artêşê diyar kir ku balafirên şerên Îsraîlê piştre li rampa ku roket jê hatine avêtin, avahiyekî din a leşkeriya li derdorê xistine. Li gorî nûçeya AFP'ê, artêşa Îsraîlê îro bang li nîştecihên bajarê Refahê yê Filistînê kir ku demildest herêmê vala bikin. Berdevkê artêşa Îsraîlê Avichai Adrey got, Artêş bang li kesên li hin herêmên Refah ya Filistînê dike ku xwe bigihînin Xan Yûnisê. Artêş dê bi dijwarî li rêxistinên terorîst ên ku heta niha li cihê xwe mane bide. Çi kesên ku nêzî rêxistinên terorîst bin, wê jiyana wan û ya malbatên wan di xeterî de be. إن عمليات الإجلاء أمر مركب لكنه ضروري للتأكد من عدم تعرض سكان غزة للنيران التي تطلقها حماس. Artêşa Îsraîlê her wiha ragihand ku dê operasyona wê ya li Refahê diyarker û demkî be. Her wiha yek ji lîderên payebilind ên Hamasê derbarê banga Îsraîlê ya valakirina Refahê daxuyaniyek da. Di daxuyaniya Hamasê de hat diyarkirin ku valakirina Refahê pêşkeftinek xeter e û dê encamên wê hebin. Lîderê Hamasê anî ziman ku di kiryarên Îsraîlê de berpirsyariya rêveberiya Amarîkayê jî hene. Li gorî Rêxistina Tenduristiya Cîhanê, hejmara mirovên li Refahê dijîn derdora 1,2 milyon kes e. Piraniya wan kesên ku ji ber şerê heft mehan di navbera Hemas û Îsraîlê de ji deverên din ên Şerîda Xezayê koçber bûne. Bilê em ji şerekî derbazî şereke din bibin, vê carê em qala şerê di navbera Rûsya û Ukraynayê de bikin. Artêşa Rûsyê bi balafirên bêmirov êrişî Bakurê Ukraynayê kir. Di encama vê êrişê de ziyaneke mezin li binesaziya enerjiyê ya Ukraynayê bû. Hemwextî vê artêşa Ukraynayê jî got gelek balafirên bêmirov yên artêşa Rûsyayê ji aliyê wan ve hatine xistin, bêbandorkirin. Di wextekê ku hem Dewletên Yekbûyên Amerîka û hem jî welatên Rojavayî lez dane ji bo şandina çekan ji Ukraynayê re, vê carê ji Moskowayê gefxwarineke tûjtir derket. Serokê Rûsyê Vladimir Putin ferman da artêşê ku tetbîqateke bi çekên nukleerî pêk bîne. Her di vê çarçoveyê de jî Moskowê ragihand ku wan serokê Ukraynayê Vladimir Vladimir Zelenskiy jî xistine nava lîsteya lêgerînê. Êrîşên dualî yên Rûsya û Ukraynayê didomin. Rûsya tevahiya şevê binesaziya enerjiyê ya li bajarê Sumê yê li bakurê rojhilatê Ukraynayê kir armanc. Di encama êrîşên bi gelek balafirên bê mirov de 400,000 mal bê ceyran man. Artêşa Ukraynayê ragihand ku wan kariye 12 balafirên bê mirov asteng bike. Balafirên bê mirov ên Ukraynayê li bajarê Bolograd ê Rûsyayê bûn sedema mirina şeş kesan. Balafirên bê mirov li du basan xistin, şeş kesên diçûn kar mirin û 35 kes jî birîndar bûn. Her wiha dema ku Amerîka ji nû ve alîkariya çekan ji Ukraynayê re bilez dike, Rûsya xwe amade dike ku bi çekên nuklerî xwe nîşan bide. Serokê Rûsyayê Vladimir Putin talîmat da artêşa xwe ku bi çekên nuklerî tetbîqatan pêk bînin. Wezareta Parastinê ya Rûsyayê ragihand ku tetbîqata nuklerî ya ku hêzên deryayî û hêzên bejayî jî tê de beşdar dibin, dê li nuqteyeke nêzî axa Ukraynayê were lidarxistin. Di daxuyaniyê de hat destnîşankirin ku asta amadebûna hêzan wê were ceribandin. Li aliyê din medyaya fermî ya Rûsyayê ragihand ku Mosko Serokê Ukraynayê Vladimir Zelenskiy xistiye lîsteya lêgerînê. Li gorî Wezareta Karên Hundir a Rûsyayê Zelenskiy û Patro Praşanok niha di lîsteya lêgerînê de ne. Fermandarê Hêzên Bejayî yên Ukraynayê Oleksandr Pavlyok jî di lîsteyê de cih digire. Lê belê hûrgiliyên ku rayedarên Ukraynayê bi çi tên tawanbarkirin nehat dayîn. Wezareta Derve ya Ukraynayê bertek nîşanî nûçeyên ku Zelenskiy di lîsteyê de cih digire da. Wezaretê ev gav weke delîlên bêçaretiya dezgeh û propagandaya dewleta Rûsyayê bi nav kir. Di lîsteya lêgerînê ya Rûsyayê de rayedar û parlamenterên welatên NATO'yê jî hene. Di nava wan de Serokwezîrê Estonya Kaja Klas jî heye yê ku parêzvaniya zêdekirina alîkariya leşkerî ji Kêvê re û cezayên bihêztir li dijî Moskoyê dike. Li seranserî cîhanê bobeletên xwezayê jî dewam dikin. Herê dawî di lêhiya li Brazîlyayê de 75 kesan jiyana xwe ji dest dan û 103 kes jî hîna windanan li Kenyayê jî ji meha Adarê ve ji ber şert û mercên nebaş yên hewayê kesên ku jiyana xwe ji dest dane jimara wan derket 228 kesî. Li eyaleta Rio Grande do Sulê a li başûrê Brezîlyayê lehî rabû. Hat ragihandin ku ji ber barana zêde heta niha 75 kesan jiyana xwe ji dest dane, 103 kes jî winda ne. Rêveberiya Parastina Sivîl a Rio Grande do Sulê diyar kir ku 103 kes hîn winda ne, herî kêm 24 hezar kes jî ji cih û warên xwe bûne. Ji ber bahozê bandor li zêdetirê nîvî 497 bajarên wilayeta ku dikeve ser sînorê Uruguay Arjantînê kiriye. Waliyê Rio Grande do Sul Eduardo Leite ji rojnamevanan re got, Dibe ku ev hejmar di rojên pêş de bi giringî biguhezin ji ber ku em bigihîjin bêtir deveran. Li gelek bajaran kûçe û kolan bûne çem û rê û pir jî hilveşiyane. Bahoz bû sedema şemitîna axê, parçebûna avahiyek bendavê ya li santralek biçûk a hîdroelektrîkê. Rayedaran diyar kirin ku bendava duyemîn a li bajarê Bento Gonçalves jî di bin metirsiya hilweşînê de ye. Li Rio Grande do Sul di meha Îlonê de baranên dijwar barandin, lehî rabû û zêdeyî 50 kes mirin. Li aliyê din li Kenyayê ji meha Adarê û vir ve ji ber şert û mercên nebaş ên hewayê kesên jiyana xwe ji dest dane derket 228 kesan. Şert û mercên xerab ên hewayê bi giranî bandorê li ser Kenya û Tanzanyaya cîran dike. Zêdebûna asta avê berdewam dike, pira sereke ya li derdora Kisumu ya li ser riya bejahiya ku paytext Nairobi bi hev ve girê dide di bin avê de ma. Li gorî daneyên hikûmetê ji meha Adarê û vir ve hawaya xerab bûye sedema mirina 228 kesan û windabûna 72 kesan. Li Burundî ji meha Îlonê vir ve dema ku demsala baranê dest pê kir, herî kêm 29 kes mirin, 175 kes jî birîndar bûn. Berê bînerên hêjan hat jî çend nûçeyên me yên ku hevalên me di tora nûçeyên me yên civakî de ji me re amade kirine em lê temaşe bikin. Desteya Çand û Şûnwaran a Rêveberiya Xweser a Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê muzilxaneyeke li bajarê Reqayê ava dike. Di muzelxaneyê de wê wêneyên ku balê dikişîne ser sûcên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên DAIŞ'ê yên li dijî herêmê werin nîşandan. Muzilxane di Adara îsal de hatiye avakirin. Armanca avakirinê sûcên çeteyên DAIŞ'ê yên di navbera 2014 û 2017 de li herêmê pêk aniye werin nîşandan. Di heman demê de wê ev bibe muzeya yekem ya bi vê armancê li herêmê hatiye çêkirin. Xebatê avakirina muzilxaneyê wê di nava çend mehan de bi dawî bibe. Dirêjiya muzilxaneyê ji 16 mitreyan û firehiya wê jî ji 5 mitreyan pêk tê. Her wiha ev muzilxane wê bibe govan li ser sûcên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên DAIŞ'ê yên li dijî herêmê. Li bajarê Kobanê şahiyeke ji bo gaziyên şer hate lidarxistin. Şahî li Navenda Çand û Huner ya Baqî Xido pêk hat. Di şahiyê de yek ji gaziyan Ebdulqadir Mislim bi xêrhatina mêvanan kir û got, Her gaziyek şer parçeyeke ji laşê xwe da ji bo ku axa xwe ji dijmin biparêzin, lê ne xemgîn in ji ber ku bi îradeyeke xurt bi felsefeya Rêber Abdullah Ocalan li ber xwe da. Piştî axaftinê şanoyek li ser têkoşîna gaziyan hate pêşandan. Harûn Îbrahîm endama tîma berxwedana avwerzîşa pîng ponê ye. Harûnê 13 salî ji bajarê Qamişlo ye, bi temenê xwe yê biçûk bala gelekan kişandiye. Behreya wî ji temenê wî mezintir e. Harûn beriya sê salan fêrî lîstika pîng ponê bûye û tevlî li gelek tornovayan bûye. Her wiha li hemberî dehan lîstikvan ku li ser asta Sûriyê bûbûn şampiyon lîst. Harûn hêvî kir ku dixwaze tevlî tronovayên li ser asta cîhanê bibe, ew pir ji pîngponê hez dike û wê asta xwe bi pêş bixe da ku bibe lîstikvanekî bi nav û deng. Nêzîke ruh riyadiyê tê de heye, gelekî meşakil tê tune ne û mero tê dikê xweş dibe. Û ez gelekî derbîm, ez her rojê derbim û şukra em derbê xwe Ebdulbaqî dikim ser misaeda min dike, min serkeftî kir û. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe dibêjin heta siba werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin. I regard myself as a soldier, though a soldier of peace. You've been very disciplined, comrades. Şoreşger Denîz Gezmîş, şeşê Gulanê 1972. Denîz Gezmîş ji serokên herî girîng ên tevgera ciwanan ku piştî sala 1968 û.